Bekir Tank, doğru haber. CHP û dem yekin û bihevrine. Baş e AK Parti bi Hüdaparê re yek û bihevre ye. Em Xezeyîne û silav ji Xezeyê re. Ji ber ku rayên Kurdan diyarkerin, tevecuha li rayên Kurdan jî bi tebieta xwe gelek zêde dibe. Divê em vê yekê eşkere bibêjin ku kesên ku talibên rayên Kurdanin bi piranî têkilî û nêzbûna wan bi Kurdan re neadil e. Hinekî din jî ez bibêjim ne însanî ye. Ji ber vê yekê qeys û pîvana wan needalet e. Her tim lîstikên xwe yên nayên guherîn dileyîzin. Ger ji destê wan were, dîsa weka berê li gor xwe hemû dek û dolabên xwe li ser kesên nezan û bêhişên Kurdan bigerînin. Kurdên ku her tim tên îstîsmar kirin, gelo vê carê ew ê rûmeta xwe muhafeze bikin yan na. Em ê vê yekê bibînin. Mesela Kurdên Tirkiyeyê ji bo li gor zimanê xwe bijîn ne weka Tirkmenê Kerkûkê ne jî weka Tirkên Bulgaristan û Yunanistanê xwediyê heq û mafên xwe ne. Ji ber vê yekê parlamenterên wanên di meclîsê de divê fedî û şermê bikin. Bi piraniya van wekîlan li hember van heq û mafên Kurdan dibin Atatürkparêz. Ev rewşek gelek xirab e. Malûmê we ye beriya niha jî siyasetmedarên Kurd hebûn. Lê van partiyan bi piranî heq û mafên însanî yên Kurdan tê nexistibûn bernameya xwe. Lê îro bi van îddiayan di meclîsê de du partiyî Kurdan temsîl dikin. Dem û Hüdapar. Ev partiyan jî weka CHP, MHP, AK Partiyê û weka partiyên dinên siyasî li gor yasayên mewcûd hatinin avakirin. Heta ev yasayan bin pê û ihlal nekin, weka partiyên din yasayî û qanûnî ne. Lê di pratîkê de ew qas muameleya qanûnî nabînin. Ji ber ku dem şaxa siyasî ya PKK ye, ji teref hin kesan ve rastî muameleya terorîst û cudaxwaziyê tê. Hüdapar jî ji ber xeta xwe ya îslamî weka paşverû mürtecî muameleyê dibîne. Herçi qas bawerî û fikr û ramanên her du partiyan ji hevdû cuda bin jî, derheqê heq û mafên Kurdan de bi gotinê ve jî dişibin hevdû. Taybetmendî û xusûsiyetek din a demê jî ev e ku fikr û ramanên xwe li ser xelqê dide ferz kirin. Bi destxistina heq û mafên Kurdanên hatinin xesb kirin, ji nû ve bi dest bixin pêşaniyê dide mücadeleyê. Çawa ku CHP-ya ku li pey şopa Atatürk diçe, ev 7 sale Kemalizmê li ser civaka ku ji sedî not û neh mislimanê de ferz kirin, laiktiyê û qewmiyetperestiyê de ferz kirin, pirsgirêkên wan paşguh dikin, dema ku li pey Abdullah Öcalanê ku ji xwe re sosyalîzmek nû pêşvexistiye, sosyalîzm û laiktiyê li ser civaka Kurdên ji sedî not û neh mislimanê de ferz kirin, hewlê dide ku bi zorê bi wan bide qebûl kirin. Ji ber vê yekê pirsgirêkên Kurdan paşguh dikin. Heta em bi rehetî û bi hêsanî dikarin vê yekê bibêjin ku PKK û dem ji bo Kurdekî ji bîr û baweriya wan dûr bixwin, ji îslamê vexetînin, ji bo hemû çareserkirina pirsgirêkên Kurdan mühîmtir dibînin. Sebeba li hevkirina CHP-ya ku Kurdan înkar dike, qetlîamên ku li Kurdan kirine polîtîkayên asîmîlasyonê dimeşînin û hê jî ji Kurdan lêborîna xwe nexwestine, di ser de xwedî li van yêkan derketine ev yek e. Ji ber ku CHP jî dijberiyê bi îslamê re dike û laiktiyê li ser xelqê de ferz kirin, pirsgirêkên civakê paşguh dike êrişên PKK yên li Tirkiyeyê kuştina însanên me ji bo îtîfaqa demê wek astengiyê nabîne. Ji bo dihilbijartinên Sûriyekê adarê de bibin yek û bi hev re bibin û hemû bi hev re qezenç bikin, seferbûna wan ji bo vê yekê ye. Digel vê yekê wexta em li îtîfaqek adil a AK Partiyê ya bi Hüdaparê re dike yan jî nake dinêrin, gavek ber bi çav nabînin. Helbet divê AK Partî bi navê xwe bibe musamaha, li gor navê xwe tev bigere. Kur jî li AK Partiyê daxwaz bikin ku adil bibe û li gor navê xwe tev bigere. Ger mexlûbên hêza îxtîdara xwe û qewmiyetperestiya xwe bibin, ji xwe encama wê malûm e. Li bajarên ku Kurd zêde lê dijîn, dîsa Kurd diyar dikin, kîjan partî wê qezenç bikin. Kurd jî li gor muameleya li wan tê kirin, wê rayên xwe bavêjin. Ji xwe eqlê selîm jî vê yekê dibêje. Em jî bi vê wesileyê birêz Serok Erdogan û birêz Bahçeliye ku tiştên pê dizanin bi dostanî bi bîra wan bixin. Rêya serdema fetretê ya di biratiya me ya qedîm de bi dawî bibe, ji bo sedsala Tirkiyeyê ya ku navê wî ya din ewletir, aşîtîxwaz û Tirkiyeyek müreffeh bê înşa kirin, tenê û tenê bi adilbûnê pêk tê. Dua û temenniya me ev e ku bila aqlê selîm bi ser bikeve.